Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke imanen kamilen. Ya Rabbi ez ji te îmaneke kamil û temam dixwazim. Ve yaqînen sadiqen. Zanîneka rast û durust dixwazim. Eqîdekî rast û durust dixwazim. Eqîde û zanîneka rast û durust dixwazim. Ve rizqen wasî'en rizqekî fire dixwazim. Ve qelben xaşi'en qelbekî ji te ditirsi û bi rêz û hurmet ji te re dixwazim. Ve lîsanen zakiren lîsanekî ji te re zikir dike tim tu di bîra wî de ye. Ve helalen teyîben helaleke paqij, rizqê helal û paq helalê rizqê helal û xweş û paqij. Ve tewbeten nesûha Tewbeka li ba te meqbûl û muhteber ku gunê ma tu bi efûkirin dixwazim ya Rebî. We tewbeten qeblel mewt, beriya mirinê tobekî dikim, tobe dikim tu toba min qebûl bike. We raheten îndel mewt, li hindik mirinê gava dimirim tu hêsanî û rehmeta xwe û rehetî û xêr û xweşiyê bide min. We mexfîreten we rehmeten ba'del mewt, piştê mirinê gunê min veşêre û rehma xwe li min bike. We li efwe îndel hîsab, Gava têm hizûra te hesabê kir û karê xwe yê dinyayê dinyayê didim te tu wê çaxê me efû ke. Wel fewze bîl cennetî tu cennetê têke para me, wen necate mînen narî tu me ji agir jî biparêze xilas bike ya Rebî. Bi rehmetike ya Ezîz û ya Xefar, bi rehma te ya Ezîz ya ewî ku di milkê xwe de bê di milkê xwe de desthilatdar e, Tu kesekî nikare pêşiya wî bigire û her tişt di ber wî fanî ye, ya Xeffar ya ewî ku guna dixefirîne, guna vedişêrire. Rebbî zîdnî îlma, Ya Rebbî tu ilmê min zêde bike. We elhiqnî bisalihîn, tu min têke nav rêz û şepera kesên salih. Allahumma xfir lî xetî'etî we cehlî we îsrafî fî emrî, Ya Rebbî, ya Xwedayê min, tu xetayê min, Tiştê ku bi cehaletê min bi nezanî kirî û we îsraf tiştê ku min zêdegaviyê min kiriye îsraf kiriye min zêdegavî kiriye tu di karê xwe de min zêdegavî kir tu wan hemû bixefirîne wan veşêr ya Rebbî. We ma ente e'lemu bîhî minnî ew tiştê ku ez nizanim tu ji min çêtir dizanî tu wan jî efû bike ya Rebbîl Alemîn. Allahumma xfir lî we ma Allahumma xfir lî ma qeddemtu we ma exertu we ma esrertu we ma e'lentu we ma ente e'lemu bîhî minnî. Ya Xwedayê min! Tu veşêre, tu bixefirîne, tu veşêre tiştê ku min pêşî kirî, tiştê ku ji vir şûmaya dikim û hatî kirinê. We ma esrertu tiştê ku min bi dizî kirî, we ma e'lentu tiştê ku min kar kar û gunê ku min bi eşkeratî kirî, we ma ente e'lemu bîhî minnî û her tişta ku tu ji min çêtir ji bi wan dizani tu hemiya efû ke tu mexfîret bike ya Rebî. We entel muqeddemu we entel muexeru ê pêşda divi tu yê û ê ê para dixir tu yê we ente ala kulli şeyin qedîr Tu li ser her tiştî kare ye, tu her li ser her tiştî qudreta te heye. Ya Rebî me destê xwe vekirin em hatin ber dergahê te. Ya Rebî tu duayê me qebûl bike, tu rehma xwe li me bike. Tu ne bi edaleta xwe me re bazarê bike û ne jî bi fi'l û emelê me bi lutf û kerem û ihsana xwe me re bazarê bike. Ya Rebî te çawa dînê xwe ji Muhammed aleyhîsselatu weselam re daxistî, tu wisa li pêçûna wan Xwendina wî, li pêçîna wî, fehmkirina wî û tetbîqkirina wî tê ki para me ya Rebbil Alemîn. Ya Rebbî tu li vê dunya hanê na bê toba nesûh ruhê me negire. Ya Rebbî tu bê toba nesûh ruhê me negire. Li nik mirinê jî gotina La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah tê ki para me. Tu me li vê dunê bi îman û Quran ke, bi dîn û dewlet ke û tu me raş û huzûra xwe jî bi serfirazî me bibe huzûra xwe ku em karibin hesabê kir û karê xwe bidin te ya Rebbil Alemîn. Tu Xwedayê me yî em ebdê te nin, tu Xaliqê me yî em mexloqê te nin, her tişt bi qudreta te ye ya Rebbî, tu li gunê me bibaxişe, tu me bide ceza bike, tu dikare me ceza bike, tu me bide ezabê dikare me bide ezabê. Lê tu tu îhtaciya te bi ezabê me tune, tu îhtaciya te pêwîstiya te bi gund bi bi cezakirina me tune ye, lê eye tu me bixefirnî jî ew li lutf û keremê ihsana te ye. Amîn ya Rebbîl alemîn we selamun alel murselîn welhemdulillahî Rebbîl alemîn ya Rebbîl alemîn.